Serokê Tirkiyê dibêje welatê wî hêvî dike Yekîtiya Ewropayê piştevaniyeke bihêztir derbarê Rojhilatî Feratê û Idlibê ji wan re pêşkêş bike û gefa bicîkirina planên taybet derbarê avakirina devera aram li Rojavayê Kurdistanê dide eger ta dawiya vê mehê tu encam bi dest venanîn. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye di çarçoveya destpêkirina sala akademiya nû de li Tirkiyê lêdwanekê de îro roja çarşemê ragihand, Eger Tirkiye negihişte encamekê derbarê avakirina devera aram li rojhilatî Çemê Feratê di heyama du heftiyên bê de, wê demê Tirkiye wê plana proseyên xwe yê taybet cîbicî bike. Erdogan di lêdwana xwe de serbar kir û got, Pêşhateyên ku du mehên bê de werin encamdan, dê pir giring bin û çareseriyê ji krîza Sûriyê re deynin û dê bidin xuyanî eger krîz li Sûriyê wê ber bi xirabiyê ve biçe yan jî dê were çareserkirin. Amaje kir ku welatê wî hêvî dike Yekîtiya Ewropayê piştevaniyeke bihêztir ji Tirkiyê re pêşkêş bike. Serokê Tirkiye herwiha daxuyanî, wan biryarine giring derbarê çareseriya siyasî û mirovî li Sûriyê di lotkeya sê alî de ya Tirkiye, Rûsya û Îranê daniye. Hemî pirsgirêkên rêgiriyê lê destpêkirina avakirina Komîta Destûriya Sûriyê dike di wê lotkeyê de rakirine û hatine çareserkirin. Di destpêka vê mehê de jî Erdogan ragihandibû tevî rêkeftina Tirkiye û Amerîka li ser avakirina devera aram û ketina beşê yekem jê di warê destpêkirinê de, lê Tirkiye daxwazê ji Amerîka dike hûrguliyên wê rêkeftinê li ber çav deyne û hemiyan bi cî bike. Eger Amerîka wekî rêkeftina Minbicê li wan bike, ew ê bi tena xwe devera aram ava bikin. Herwiha gefa vekirina dergehên Tirkiye li pêş penaberan berev welatên Ewropayê jî xwar. Eger pabendiyê bi pêşkêşkirina alîkariyan ji bo piştevaniya penaberên Sûriyê yên ku li Tirkiyê dimînin nekin.